دەم باش گودارێنێژە وەرا پەرخودرێز پۆدکێستە ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê nivîseka haya bo botan Timesê dixwînim. Vê saetê vê deqê hûn dikubin bi wê nivîsê bi we re me. Hamid Bozarslan dîndarên kîndar û faşîzma fehş. Bi teknolojiya rê dide rû rengê wî xuya ji Parîsê bi Diyarbekir re dipeyîve. Silavdayîna wî bi Kurdiya Kurmancî ye, sosyolojî û siyaseta wî bi Tirkî. Wer xuya ye kitabên di kadraja kameraya wî da ji pişt wî ji forseka erzan zêtir entelektûaliteyeka kûr rabêtine dev û lêvên wî. Tesîra akademiyê tecrübeya salan e metnek li ber, metod li ser, bêyî ku bisekine bi zimanekî siwar dibêje û dibêje. Hamid Bozarslan e mealen dibêje mesele ne hilbijartine, ne filan partî û bêvan partiye. Mesele sîstema Tirkiyeyê ku hebûna xwe li ser nebûna Kurdan çêkiriye. Dûra bi referansên ji George Orwell dibêje îqtidarên ku milletên xwe pûç dikin rotê bi xacî pûç dibin û dibêje evên li sedrê ew dîndarên kîndar bi dizekî û heramiyên xwe ji demokrasiyê berê xwe dane kleptokrasiyê. Ji geşbîniyê dûr bi kuman li çep û rastê Tirkiyê dinêre Hamid Bozarslan. Li gor wî ew îş tenê bi hilbijartinê nameşe û bo Kurd li Tirkiyê bi qanûnan heqên xwe bi dest bixin, pedagojiya demokrasiyê lazim e. Lazim e rêber û rol modelên Tirkiyê bêjin ku heqên Kurdan meşrû ne û lazim e Kurd pişt hev bigirin. Ji ber ku heqîqet yek e û îlelebet aynı reng û deng e, aqilên entelektûel yên her dewrekî heqîqeten dişibin hevdû. Metn û metodolojiya Hamid Bozarslan ne kêmiya George Orwell e û dîsa tu lê bilêrî Umberto Eco yê faşîzma fehş formîlîze kirî jî tu yê bêjî qey 100 salan li Tirkiyê dijî û meseleya Kurdan dibêje. Umberto Eco dibêje A, B, C partiyeka siyasî, B, C, D partiyeka dina siyasî, C, D, E partiyeka din û D, E, F jî partiyeka din. A, B, C û B, C, D ji ber ku du herfên wan aynî ne mîna hevdû ne. Dîsa li gor du herfên aynî B, C, D dişibe C, D, E û ew jî dişibe D, E, F. Ya ecêb çi ye D, E, F partiya çaran dişibe partiya dudû û partiya siyan. Lê bi tu awayî naşibe A, B, C'yê. D, E, F li ku A, B, C li ku. Bes eger li ciyekî reh û ruhê faşîzmeka fehş hebe, li şûna A, B, C'yê D, E, F werê iktidarê jî ev ê pir tiştek neguher e. Li Tirkiyê di serîda ziman gava mesele dibe heqên Kurdan, entelektûelên reftar resmî xarra dikin û li erdê dikin û bo zirar negeyîne reh û ruhên faşîst, mîna dinê nêdîyan terka modernî û medenîtê dikin. Heqîqet ew e ku Tirkbûna li Tirkiyê bi sekn û siyaseta dijî Kurdan peyt bûye û wê peytbûnê Kurd nerm kirine ji zimanê wan, ji kultura wan, ji ebletên wan û ya tewrî xerab jî ji siyasetên wan dûrxistine. Gudarên em hatin dawiyê bernameya xwe met navê bernameyê hûn dikarin ji botantimes.comê bixwînin. Vêgavê bi xatirê we.